Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah vessalatu vesselamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 329. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ji beriya vê de em hatibî serê behseke nû, çi ye navê behsa me, dibêje, Babu kerahetil îhtîbai yewmel cumu'etî wel îmamu yextubu li'ennehu yeclibu newme feyefutu feyefutu istima'ul xutbetî we yexafu întiqadul wudu. Dibêje, behsa mekruhbûna roja înê û îmam ser xutbê, îmam xutbê bixwîne ser mînberê dorkê xutbê, vico mirû rûne ser kemaxa xwe, ser paşiya xwe û ehnîşkê xwe bilind bike û destê xwe ber ehnîşkê xwe re girê bide. Yanî mû rûyne dîsa ez tikrar dikime, mû rûyne ser kemaxa xwe û ehnîşkê xwe hûlî bilind bike û pê xwe ber ber xwe vo bike û destê xwe piş pîşiya ehnîşkê xwe re girê bide mû welê rûyne ev mekrûh e. Çira? Li'ennehu yeclibu newme çimku ev bi sebebê xewvoçanê. Welê mû bigire serê xwe dine ser ehnîşkê xwe, ser çûkên xwe Û enî ew bi sebebê xewvoçanê feyefutu îstima'ul xutbetî muhtemel e welî bi xewvo biçe û guhê xwe nede xutba îmamî we yuxafu întiqadul wudu wey di jî bêdestmîjiyê jî mirov ditirsî çimku wextê xewvo çûye belkî destmîjo wî bişkî çi bi xewê û çi bi tişti de. Belê, ev hûlî rûniştina hûlî mekrûh e roja xutbê îmam ser dorkê xutbê. Hedîsa 1770 An Muaz An Muaz ibn Enes el-Cuhenî radiyallahu anhu ji Muazê kurê Enesê Cuhenî hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, enne Nebiyye sallallahu aleyhi we selleme dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhi selatu selam neha anil hibweti yewmel cumu'eti wel îmamu yextubu Îmam ser dorke xutbê, îmam ser mînberê û xutbê dixwîne, yekê rûne ser paşiya xwe û lingê xwe bilind, çûkê xwe bilind bike, destê xwe pîşa çûkê xwe re bide hevûde. Pêxemberê Xwedê men'a ji rûniştina hûlî kir. Belê. Rewahu Ebû Dawud we Tirmizî, ev hedîsa Ebû Dawud û Tirmizî neqil kirine, weqala. Hedîsun hesenun. Ebû Dawûd û Tirmizî her diko jî gotin ev hedîsa ha hesen e yanî rind e, qenc e ne zeîf e. Babu nehyî men dexele aleyhî eşru zilhicce ve erade en yudahhiye an exzî şey'in min şe'rihî ve ew azfarîn hetta yudahhiye. Ev behsa her derheqê wê de ye ku wextê ku meha Îda Qurbanê ku Zilhicce ye. Meha Îda Qurbanê ku Zilhicce ye, deh roja ewil yanî daxilê deh roja ewil bî. Yanî daxilî meha Zilhicce bî ku dehê wê Îda Qurbanê ye. Vêca ji wa her deh roja de heke niyeta wî li qurbana şerjîkirina qurbanê hebe, Pêxemberê Xwedê men'a mirovî kiriye heke qurbanê şerjî bike ku pirça xwe kur bike û neynûkê xwe jê bike. Gotiye neynûk bila heçî qurbana xwe şerjî bike, bila neynûkê xwe jê neke, bila pirça xwe kur neke. Ji bo çi? Yanî hikmeta vê çi ye? Hikmeta vê çi ye? Hina alima gotine daqana ew jî bibe wey haciya. Yanî wey ew haciyê çin manê me îhramê de Pirça xwe kur nakin û em bijî neynûkên xwe jê nakin. Ha! Daqana bibin wayê hacî ev hikmet ye. Hikmeta de lê belê ya bêhtir tê tercîhkirin, daqana bedena wî hemî bi wê qurbana wî azad biş agirê cehnimê. Neynûkê wî jî û pirça wî jî wextê ku qurbana xwe şer jê kiriye, daqana bi wê qurbana xwe êş azad bibiş agirê cehnimê hikmeta hikmet û sebeba wê muhtemele ev e. Rewahu Muslim ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye. Nexêr me nexwend me behsa serê behsa xwe xwend em hedîsa xwe bixwînî. Hedîsa 1780. An Ummî Selemete radiyallahu anha qalet, Ji Ummu Seleme hate neqilkirin, Xwedê jê razî be gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xweda aleyhî selatu ve selam hûlî got, Men kane lehu zebhun yezbehuhu, Kesê ku qurbaneke wê hebe û wê qurbanê şer jî bike, Feiza ehelle hîlalu zilhicce, Wextê ku hîlala zilhiccê hat dîtin, Hîlal yanî heyva Zilhicê daxil bî, hîlala wê hat dîtin, fela ye'xuzen fela ye'xuzen min şe'rihî wela min azfarihî şey'en, bila neş pirça xwe, neş neynûkê xwe yekê piçkê jê neke, tiştê jê neke, heta yudahhiye, heta qurbana xwe şer jê neke. Rewahu Muslim, ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye. Em hatî serê behseke nû, Babu nehyî an hilfin bi mexlûqin ken-nebiyî wel-ke'betî wel-melaîketî wes-semaî wel-abaî wel-heyatî wel-rûhî wel-re'sî we ni'meti-sultanî we turbeti fulanin wel-emanetî wehiye min eşeddiha nehyen. Behsa men'kirina, yanî qedexebûna sondxwarina Ji xeynî Xwedê bi tiştkê, yanî mû ji xeynî Xwedê mû bi tiştê de sond bixwe. Weke çi? Bi mexlûq in. Mû mexlûq kê, yanî tiştê ku Xwedê xulq kirî mû pê sond bixwe. Mesela ken nebiyî, mû bije eb pêxember kim, eb serê pêxember kim. Ha. Ev vê quba pêxember, vê quba pêxember, yanî mû pêxember sond bixwe. Wel Ke'betê, bi vê Ke'ba mubarek, vê Ke'ba muşerref, mû bi Ke'bê sond bixwe. Wel melaîketê, ev Cebraîl sond dixwim, ev Mikaîl sond dixwim mesela filan milyaketê, mû bi melyaketa sond bixwe. Wes semaî, ev wa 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 ezmanê bilind, va ezmanê bilind, Yanî bo asîmanê bilind mesela hin welê sond dixwine. Wel abaî, eb serê bavê xwe kim. Eb sond dixwim serê bavê xwe. Wel wel heyatî, eb heyata xwe, bi jiyana xwe sond dixwim. Wel ruhî, eb ruh, ruhê xwe sond dixwim. Wel re'sî, eb serê filankesê, bi serê xwe sond dixwim, serê filankesê sond dixwim. Yanî tiştê hûrî bîje. We ni'metu sultanî, eb Bi vê bereketa mala Sultan, vê bereketa mala Şêxê Basret wan Şêx filan Şêx ha mû bi vê bereketa bereketa Sultan ke bereketa Şêx ke mû son bixwe we turbetê filan wel emanetî we turbetê filan in tirba filan kesê bi qebra bi gora gora bavê te bi gora pêxember bi gora Şêx Husên gora Şêx Xalid filan gora mesela Şêx ke son bixwe. Wel emanetî, eb êmanet son dixwim. Êmanet. Nav me kurmanca de qewî bi êmanet kes son naxwe lê belê nav ereba de heye yanî eb êmanet bil bil emanetî wel emanetî yanî eb êmanet son bixwim eb ewle ewledariyê son bixwim filan ku wehiye min eşeddiha nehyen evo dîvahiyê yanî sondxwara sondxwarina bi êmanet ev ji hemiya xiraftin e. Yanî lazim e mû ji xeynî Xwedê ti tiştê son nexwe. Mû bi çi son nexwe? E pêxembera son nexwe, bi Ke'bê son nexwe, li milyaketa son nexwe, bi asîmana son nexwe, bav û bapîra son nexwe, wel heyatî, bi heyatê son nexwe, wel ruhî, bi ruh son nexwe, bi rihê filankesê, bi rihê xwe filan, wel re'sî, bi serê filankesê, bi serê xwe, we ni'meti sultan, e bi ni'meta filan sultanê son dixwim. Divê çêneb welî neyê sondxwarin. We turbetî filan in tirba filankesê bi qebra quba filankesê sondixwim wel emanetî êmanet we we bil emanetî bi êmanet sondixwim wehiye min eşeddiha nehyen eva dîvahiye ji hemiya xirabtir e yanî pêxemberê Xwedê ji hemiya bêhtir men'a me ji wê kiriye. Em guhayê hedîsa 1709ê. An Îbnî Umer radiyallahu anhuma anin Nebiyî sallallahu aleyh we selleme ji Îbnî Umer hate neqilkirin Xwedê jê razî be ewî jî Xwedê şûy bavê wî razî be ewî jî ji pêxemberê Xwedê neqil kiriye ku pêxember qal gotiye Înnallahe teala yenhakum en tuhlîfû bî abaikum Xwedaya hewe Xwedê teala men'a hewe kiriye hûn ji çi û ji sondxwarina bav û bapîrê hewe. Yanî ev bavê xwe sond dixwim, ev bapîrê xwe sond dixwim filan. Femen kane halîfen, heke hûn mutleqa yek ji hewa sond bixwe, felyehlîf bîllahî, bila bi Xwedê sond bixwe. Ew liyasmut yan jî bila sond nexwe. Yan bila navê Xwedê sond bixwe hê mutleqa sond dike bixwe, nexwe bila sond nexwe. Muttefequn eleyh, ev hedîse Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine. Ve fî rîwayetin fis-sehîh, vêca rîwayetek dik sehîh. Sehîhê de hûrî dibêje, Femen kane halîfen fela yehlif îlla billahî ew liyeskut, bila heçî ji hewa sond bixwe, bila sond bixwe bi Xwedê û. û yan jî bila sond nexwe û sukûtê bike. Ne mecbûr e sond bixwe. Hedîsa Belê, hedîsa 1710. Ve an Ebdurrehman ibn Semûrete radiyallahu anhu qal, Ji Ebdurrehmanê kurê Semûre hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî bi gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xwedê aleyhî salatu ve selam hûnî got, La tehlîfû bit-tewagî ve la bi abaikum. Pêxemberê Xwedê, La tehlîfû bit-tewagî, tewagî yanî Sanema, sanema pûta son nexwine, wela bî abaîkum bov û bopîrê xwe jî son nexwine. Nebêje bi serê bovê min xwe kim, bi serê bopîrê xwe kim filan, bi vê son nexwine. Rewahu Muslim ev hedîsa Îmamê Muslim neqil kiriye. Ve an Bureydete, hedîsa 1711 ve an Bureydete radiyallahu anhu enne Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme qal, ji Bureyde hate neqilkirin, Dibêje Pêxemberê Xwedê hûlî got, Men helefe bil emanetî, kesê ku bi emanetê sond bixwe, bîje wel emanetî, bil emanetî, her nov nov me kirmanca de sonda hûlî nîne, yanî eb ewlehiyê sond xwe me filan. Feleyse mînna, ew ne ji me ye. Heçî bi ewlehî, bi emniyetê, bi emanê sond bixwe, bîj bil emanetî, ew ne ji me ye. Yanî ne ser rêka me ye. Haşa negot bi kafir, lê belê ne ser rêya me ye, ne yanî exlaqê wî ne exlaqê îslamê ye. Hedîthun sehîhun rewahu Ebû Dawud bi îsnadin sehîh. Ev hedîse hedîsek sehîh e, Ebû Dawud Ebû Dawud bi senedek sehîh neqil kiriye. Hedîsa 1712 Ve enhu qal, Dîsa ji Bureyde hate neqilkirin, Xwedê jê razî bi gotiye, Qale Resûlullahî sallallahu aleyh ve selleme, Pêxemberê Xwedê hûlî got, Men helefe Hecî sond bixwe, feqale înnî berî'un minel îslam. Yanî sond bixwe bîje heke ne hûlî be, Eş îslamê, eş îmanê berî bim. Eş îmanê mehrûm bibim. Ha, hecî hûlî bi son bixwe bêje, heke ne hûlî ye, heke ez ne rast bêjim, eş îman û îslamê berî bime. Fe în kane kazîben, heke vira bike, wê ewa xwe da vira bike, yanî ne rast gotibe, fehuwe kema qal, ew dibe wê hec ku gotî, yanî ji îman û îslamê mehrûm dibe, berî dibe. We în kana sadiq we în kana sadiqan heke em bêjin rast jî bêje felen yerci'a ilel îslamî salîmen ew bi sax û silamet nafitile bal îslamê va. Yanî sondê gelek tehlûke divê muhûlî sond nexwe mû nebêje heke newe be heke er ra ev rat kime heke e neweyat bîjime eş îslamê dûr bime eş îslamê berî bime mehrûm bime heke hûlî rast jî bêje ew dîsa nafitile bal îslamê va Sax û silametî, yanî gelê tehlûke ye. Rewahu Ebû Dawûd, ev hedîsa Ebû Dawûd neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Hedîsa 1713 Ve an Îbnî Umer radiyallahu anhuma, ji Îbnî Umer hatiye neqilkirin, Xwedê ji wî bavê yê razî be, ennehu semi'a raculen yeqûl, got min seh kir ji zelamekê hûlî digota, Yanî Îbnî Umer got, yanî ji zelamkê seh kir hûlî digota, La wel Ka'betî, nexêr ev Ka'bê son dixwim, vê Ka'ba mubarek ne wel ye, ne wel ye. Qale Îbnî Umer, Îbnî Umer hûlî îqaza wî kir, hûlî hişyar kir, got, La tehlîf bi xeyrîllah, ji xeynî Xwedê bi ti tiştê son nexwe. Fe înnî semi'tu Rasûlallahî sallallahu aleyh ve selleme yeqûl, min ji Pêxemberê Xwedê seh kir hûlî digota, Men helefe bi xeyrîllahî, kesê ji xeyrî Xwedê bi tiştekê sond bixwe, feqed kefer, ew eşrek, ew bî kafir yan jî bî muşrîk. Yanî çawa bî kafir? Yanî Pêxemberê Xwedê yanî ev tiştê gunhî giran e mana we ne ku haşa heqîqeten bi kafir, heqîqeten bi muşrîk ne ku yanî ev ji bo texlîzê, ji bo yanî ku çiqa tiştek tiştek kirêt e, tiştek barê giran e, ji ber wî qasê Pêxemberê Xwedê hûrî gotiye. Belê, Rewahu Tirmizî, ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, we qale hedîsun hesenun, gotiye hedîsek hesen e û qenc e ne zeîf e. Dibêje Îmamê Newewî, we fessera ba'dul ulemai qewlehu kefere we eşreke hin alima şîrove kiriye ku mana kefere yanî dibe kafir we yo dibe muşrîk, mana wê çi ye? Ele texlîz, gotiye ev ji bo, heşko me jî gotî, ji bo texlîza yanî ji bo Yanî giranbîna gunhê ve ye. Kema ruwiye enne nebî wek weke çi ye? Weke ji pêxemberê Xwedê hatiye rîwayetkirin qale er-riya'u şirkun yanî rûbetî şirk e. Gotiye rîbetî şirk e. Rûbetî çi ye? Yanî mû tiştê bike mû pişt bila însan mirov mû bibînin. Mû bikeve çeve mirova de û keyf waş ma re bête filan. Yanî pêxemberê Xwedê gotiye rûbetî şirk e. Yanî. Însan pê nabe muşrik lê belê tiştê kirêt e mana wê ev e. Belê xwişk û birayên delal bila vede bisekine heta dersekî ya me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.